گندê bedîna yan behdîna li derdvera Efrînê ye li ser racove ye gundeke mezin e dikeve berpala çiyê li bakurê wî gundê derwîş obesî dikeve û li başûrê wî gundên korkana jorîn û jêrîn dikeve û gundê sarî ocaxî û li rojavayê gundê dombilî dikeve û li rojhilatê wî gundê hemşilik dikeve gund bi xwe nêzîkî heysit xanî ya malî têde hene ev naya gund vedigere nêzîkî 500 salî gund bi xwe sê perçene rojava yan perçê rojava li ser kaşekî dikeve û yê navîn li deştê ye û yê rojhilat li xwarî çiyê ye dibistana seratî û ya navendîlê heye û bawernamên bilind li gund hene lê mixabin niha gund dibin dagîrkirina Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî de ye ev agahiyên gund gihiştin me ji hêla Xedîca Mahmûd Hemûş spasiya wê dikim û bi dengê min ez Elî Abdullah Kolo rêz û silav ji we hemû are.